Merhaba zarok delal hûn çawa ne? Hîro min ji we re helbestek hazir kiriye ser Newrozê. Newroz tu bi xêr hatî. Newroz tu gula adarê yî, tu sorgula buharê yî. Navê te pir şêrîn e li ser zimana. Newroz bi aşîtî were paristin her zemana. Newroz nîşana azadiyê rojê şehîdan e. Newroz cejna Kurdan e. Mesir e ji dijminî me rê bi kîn re. Em ê herin agirê berxwedanê geş bikin. Gelê Kurd rojê Newrozê xwe bibîne. Bijî Kurno bi alê xwe. Yekîtiyê bikin hevalê xwe. Newroz bîranînê şehîda ye. Newroz buhara vî dilî ye. Roz rojê Kurda ye. Cejnê Newrozê li we pîroz dikim. Ke we ji me hez kir like û share û zengilê xin.